Heyder digel me de bimîne. Saman Omer şareza di warê asayîşa neteweyî de li parêzgeha Dûrkê digel me de dibîne. Gelek spas ji bo beşdariyeta kak Saman. Em bêjîn çima heya niha keysa Êzidiyan weke cînosayd nehate naskirin. Kak Heyder amaje bi hindê kar di van 6 sala de bes me daxwazî kirine. Tu dibêjî bizavên cidî nehatine kirin ji bo vê yekê. Êvar baş serexweşiyê li qurbaniyên karesata cînosayda Şengalê dikin ku bi mixabinî ve lêborî me dibêjin tîrorist grûpên tîrorî di 2014 wekû gefek bo ser asayîşa Başûrê Kurdistanê hat li demekî ku cografiya Bêjin Rojhilata Naverast hemîşe rêgir e, rêkxweşker e ku grûpên tîrorî yên tundrew derkevne ve digel wê pirsên netewî jî şofînîzm bikevin refa wê û hosa bi mixabinî ve Kurdan dikine armanc û asayîşa wan a têk didin. Cînosayda Şengalê ji berdewamiya wan cînosaydên ku bi berdewamiya mêjoyê eger em di Iraqê de baz bikin ku di rasta netewa Kurd de hatine kirin, em bijin Enfala li bîr bînin, em Barzaniyan li bîr bînin, em Helebçe li bîr bînin, em komelkujî bijin koça melyûnî li bîr bînin ku emî heve emî tawanên navdewletî ne. Bi bawera me keysa cînosayda Şengalê hemî mercên cînosayde tê de dihêne dîtin ew ên ku li gor bêjin çav artîkela du ji rêkeftinama sala 1948 an ku cînosayd dayî naskirin dîsan artîkela şeş ku Rome Statute li 1998 an dite naskirin ew jî kuştina kom zaro ji cihekê bo cihekê di nava gropê de veguhêzin rêgirî li jinan bihê kirin ku Zarok di nava gropê xwe de ji dayik bibe bi zimanê xwe, bi kaltorê xwe. Dîsan bazirganîkirin bi jinan û bi keçan.